Em gelê Efrînê ne. Em li Efrînê derketin berî vê 5 sala. Em hatine mentiqa Şehba rûniştine. Em berxwedaniyê dikin. Hir û rûk wa reş ra dilme xistine. Li gelê Efrînê xistine. Em bi bîra xwe tînin û em ê tim bi bîra xwe wînin û em ê berxwedaniyê bikin heta dawiyê. Ki heta yek li me heye, yek li miletî Kurd heye, em ê tim berxwedaniyê bikin û heta bi heta em ê bikin û ê li me tê xwestin em ê bikin. Lenî welat welatê me ye, Efrîn Efrînê me ye, ê me ye, serketin e, serketin a me ye, a miletî Kurd e. Em heta bi heta em li Efrîn bîr nakin. Bi şev û rû di bîrê me de ye û em bi bîra xwe tînin û em dibên serketin a miletî Kurd e û a me ye û em ê bikin. Ê li me tê xwestin em ê bikin. Manê welatî xwe, manê Efrînî xwe, manê miletî xwe em ê bikin serketin a me ye. Em jî hîro derketine kolana yekî bîsta ye ji bo Efrîna xwe em derketine. Wek jinên Efrînê em dewletên navnetewî em şermezar dikin. Û em bang li dewletên navnetewî dikin bila wî dijminî ji Efrînê derxînin, dagirkeriya Tirk bila ji Efrînê derkeve. Ji bo em kê vegerin Efrîna xwe, bi darê zorê em ji Efrînê derxistin, tebîet xera kirin, cografiya Efrînê tev da gawirîn, her seke çiyayê di Efrînê vê darin tev da hatin qutkirin. Em dixwazin vegerin Efrînê û em li pişta Efrîna xwe ne û ti carî em ji riya xwe venagerin. Bervê me jî her tim ber Efrînê ye. Çi qasa bombe bomba bavê nav me, çi qasa bi teyarê museyara bavê ti carî milet ji Til Rifetê dernakeve, Şehba dernakeve, bervî xwe nade ti cîrin. Em tim bervî me ber bi Efrînê ye. Bervî me em dibin ber Efrînê ye û serkeftin ê me ye, serkeftin ê me ye û serkeftin ê me ye. Navê min Meryem Ebdurehman Emer e. Ji Efrînê me, ji navçeyê malbata me. Îro ji 5 sal ne em li derketine ji Efrînê wek koçber bin li Til Rifetê em berxwedaniyê dikin li hember dijmin. Û ez karim bibim wek ser rojê her rojî heva rojek ji me re wek bîranînekî ku rojê yekemîn li Efrînê dagirger bûye. Em dijmin şermede dikin û em berxwedaniyê di vê derê de dikin û dîsa em karin bibin li hember dijmin em ê berxwedaniyê bikin ti cara em teslîmkariyê tehmil nakin û em qebûl jî nakin ji bo ne hîsarê çêkê û ne top û tovinga di nav me de heroj bavêj em ti cara teslîmkariyê em qebûl nakin. Em serkeftinê ji miletê Kurd re dixwazin, ji miletê Efrînê re dixwazin. Ji Efrînê me, naha bilbilê me. Ro vê ro wekê hirû 25 sal rûk wekî royê hirû bû em bi ser me de top û tibaba û teyara dijminê xedirî bi gemar bi ser me dihat. Bi 72 teyara wek roja hirû Li nav çavê Efrînê xist. Li 366 gundan xist. Ma çi kîn qerez xwe bi me re hebî? Ma me çi heqê dijmin biribî? Ma çi heqê dijmin li me bî nika ji me bistînê? Em jî bi ro hêriş me kir bi şerekî wehşî, bi şerekî dijminê xedîrî bi gemar. Dijminê me yî ne rûkew dîdaye, dijminê me yî ji ji sî û ji ji heqa sesal de dijminê me ye. Ne dijminê rûkew dîdaye. Me vê dara zeytûnê dara zeytûnê Efrînê ye. Em dara xwe bernadin. Em vê darê bernadin. Ne vê darê tenê em bernadin. Em mentîqa Efrînê tev de bernadin. Em Kurdistana xwe bernadin. Em nehîn ji Efrînê xwe re. Em tim û tim dibêjin Efrînê me, axa me, welatê me. Em li ber dijmin em serê xwe danaxînin. Em ji ber dijmin serê xwe radikin. Em koka xwe û dara zeytûnê bernadin.